درباره وی مجانه من میوانه که برز دکتر علی اوگوست دیریوس بسپور آبوری لأنقره قلمه دایا دکتر خیراتی جبو کردستان 24 دست پی که چاوره چش جوینا ایرو یا حکومت ترکیه دیکن İyi akşamlar. Öncelikle iyi yayınlar. Var baş ve şana ve hoş be. Kabine toplantısından bazı naha civina kabine heyen mijarten çavara kirin kuvarın ragihandın. Çok ciddi jeopolitik naha navçe me bu yerin pır giring hene de evveren nerxandın. Ez nikarim niha bêjim çi biryar derkeve lê derbarê aboriyê de çavare dikim hin biryar taybet ji bo faîzê û ji bo helewsanê hin biryar werin pêşxistin gelo ew faîzê bankê de berdewam be berdewam nebe lê de hükümet kabine irade xwe nîşan bide li pişt wezîrê daraya yan na de prose bîyo hewayê berdewam be berdewam nebe niha em tiştekî wiha çavarê dikin her wiha derbarê aboriyê de li gel vê ez dibêjim li pêş me li ser xanenîşînî mûçeyên xanenîşînî çi biryar were dayîn her wiha باشه دکتر lê zêdetir li ser bûyerên navçeyê zêdetir rawestin باشه وکته گوت یک جمجارن جوینه او آلوزین اسرائیل و فلسطینه نه بنرینه توکه آبوری ناسک اف آلوزین چند روشن فلسطینه و اسرائیل باندوریه که نرینی یا سلبی لسر آبوریا ترکیه دروست گیریه Şimdi şöyle ki bu yaşanan gelişmelerle ilgili na peşketinên ciddî heye Türkiye diserê de û niha jî dixwaze pirsa Filîstînê bi du dewletan were çareserkirin yani devleta Filîstînî ji hebe li gel ya İsraîlê û paytexta xwe jî Kudüs be Filîstînê û di nav peywendiyên cîrantiyên baş de berdewam be li gel vê gelo bandora vê li ser bazirganî aboriyê çi be ew jî lazim e em pêş çavara derbaskin Türkiye dixwaze rolekî navbênkarî bilîze lê li demên dawî de ji ber ku Netanyahu nexwest ji ber helwesta wî gelek tund bû gelek di karasatê de jî rola wî heye lê di aliyê din de jî bazirganî didome bazirganiya her du welatan didome di demên dawî de wek mînak nêzîkî $1 milyar hinek alogoriya bazirganî heye şrovekarên aborî şarazayên aborî dibêjin piştî helbişartinên çardey Gulanê 28 Gulanê aboriya Türkiye roj bi rojê xirabtir dibe yanî baş nabe û berpirsên حکومت AK Parti jî vê yekê nabeşêrin ku istiqrariyetek di aboriya Tirkiyeyê tune ye. Niha pîwîst e Tirkiye çawa mameleyê digel vê rewşê biketin, van alûzyane biketin ji bo vê yekê bandoriyeka xirabtir, mezintir li ser aboriya Tirkiyeyê durust nekedin. Ji alî aborî ve merema min.
Çok güzel bir soru. Ben hemen Pirsekî ciwan e. Ez dixwazim ji nirxên petrolê nimune bidim. Di meha Adarê petrol da ketibû heftê û yek dolar niha hin care gihîşt not û sê meha cot mehê wa bûn niha dora heştê û heşte. Di nirxên petrolê de jî daketin û bilindbûn gelek zêde. Ev hemû welatên navçe û Tirkiye jî ji vê rewşa aloz û ev rewşa nediyar bandorekî ciddî dibîne. Ji ber ew jî gumanên ciddî durust dike. Her wiha li ser Tirkiye me tirsî hene li ser aboriya Tirkiye faiz bilind e, helewsan bilind e. Lê li aliyê din jî lê aliyê din jî em dibêjin li welatên Müslüman de 1 milyar dolar dahatek bigihê Tirkiye her wiha bi Mısır jî welatekî pir giring e. Zor başladık. Pêwendiyên xwe li gel Türkiye baş e. Lê dibe ku ev alozî hinekî derfetan jî durust bike li gel me tirsiyan û çawa ev tê nirxandin dê rêveberiya aboriyê vê pêş bixe. Spas Dr. Ali Ogos Diryos bi sporê aborî ji Enqerê gelme bû gelekî spasî her hebin.